Îro li Patnosê li mala apê xwe Feqiyê Bozo mêwan e. Dîwana wî. Dîwana wî û cumeta me hazir kek Hikmet dengbêjê me, kek Miraz dengbêjê me, kek Sidîq dengbêjê me, ev mamosteyê me yê hazir. Em ê çend kilamkî pêşkêş bikin. Dewekî kêmasîkî me jî hevî nenêrin û em mêvanê apê xwe yê ezîz in. Bi dîtina we em pir kêfxweş, pir jî bextewar bûn. Şikur heta em ser çavê me re hatine, ser serê me hatine. Xweda ji te razî be. Xwedê şîwe bibîne înşellah. Em ê jî bi sê kilama bêjin. Xwedê ku hez ke eger dengê me derkeve em ê jî kilamek li dar wara bêjin. Ku ne nekeve jî qisûra me em ê ze nekin. De tewekil Xwedî. Êdî em nekin qîs xwe bêjin ji ka çi ne. Canê can. Aho, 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 canê can. Can. Saet xweş. Can birê min can. Can birê min can. Can hey can. Ya kilam oraya gül were gotinê. Ax ax. Çû rewanê. Ere Metînê ere.